Quwatî Qesede Heval Nûrî Mehmûd. Gelê me yê hêja. Bi navên hêzên me Qesede di serî de em dayika hêja û malbata welatparêz sersaxiyê jê re dixwazin. Bêguman rêheval Egîd û rêheval Luay di merhelakî dîrokî de şehîd ketin. Rêheval Egîd ku endamê malbatekê ye ku ew malbat gelek şorişger tê de derketine, şehîd hene. Ev malbata ku bi welatparêziya xwe tê naskirin ku Rêheval Egîd bi fikr û ramanê Rêber Apo û îradeya Hereketa Azadiyê terbiye kirin û mezin kirin. Îro jî em dibînin ku di vê dema dîrokî de rolekî dîrokî girte ser xwe û berxwedana serdemê de, berxwedana rûmetê de heta dawiyê li ber xwe da. Di heman demê de heval Luay ku ji malbatekî welatparêz ji gelê me yê Ereb e ku ew jî bawerî bi yekîtiya gelanî, bi Sûriyekî demokratîk anî û bi jiyana bi rûmet û azad anî bi hevdû re di heman cebhê de, li hember heman zulmê, li hember heman dagirkeriyê ber xwe dan û hetanî asta şehadetê çûn. Bêgoman îro jî em şahid in li ser dîrokekê, li ser berxwedanekî dîrokî ku di hemû Rojhilata Navîn û cîhanê de Em dibînin ku çawa gel, çawa gelan zulm dikin, çawa keda gelan înkar dikin, çawa ku desthilatdarî hewl didin ku keda gelan îhtîkar û îstîxlal bikin. Tu îtîbarê ji îradeya gela re nagirin, çi îhtîramê ji îradeya gela re nagirin. Bercewendiyên desthilatdariya çi ne, li gor wê dixwazin dinyayê dîzayn bikin. Lê belê pêwîst e ku ev desthilatdarî bizanibin. Zakîreya siyasî ya civakî vê îspat dike. Dema ku îradeya civakî esas neyê girtin, dema ku ked, berxwedan û xwastek û hedefên gelan neyên esas girtin, tu desthilatdarî nikarin bi ser bikevin. Tu hêz nikarin îradeya civakê bibin bixin. Em dizanin ku di dîrokê de împeratorî hatin û çûn, qral hatin û çûn, umera hatin û çûn, gelek çeşîtên desthilatdariyê hatin û çûn. Lê belê her tim gel bi ser ket. Rêber Apo jî ev felsefeya danî ortê û projeya biratiya gela danî ortê. Îro ji tişta ku li Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dibe, bêgoman berxwedana gelan e ji bo yê azadî û demokrasî û jiyanekî bi rûmet e. Gelê li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ev ya îspat kir. Li hember hemû êrîşên terorê ku terora DAIŞ'ê ev sîstema dewletan xiste panîkê. Ew sîstem hin îflas kir li hember wê êrîşên terorê. Gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi berxwedana xwe ew têk bir û dinya ji terora cîhanî rizgar kir. Dagirkeriya dewleta Tirk yan jî dagirkeriya akp û Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan ku li ser Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê hewl dide ya ku têk bibe, berxwedana gela ye. Li hember wêna jî car dî gelên li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê li ber xwe ber xwe da û heta niha li ber xwe dide û têk dibe. Ji lewra yê ku çi hêz di desta hebe bila hebe, eger ku îradeya gelan esas negre, îradeya civakê esas negre, wê bi pîlanên veşartî di pişt perda de, di quncikên tarî de wê nikaribin bi ser bikevin. Em dizanin ku îroj li Şamê desthilatdariyekî ku bi pîlanên navdewletî hatin çêkirin. Ev desthilatdariya ha wekû qehreman xwestin bidin îlankirin. Lê belê ev ne rast e. Tamamen tişta ku îroj derdikeve holê vê îspat dike ku ev desthilatdariya han ne xwedî îradeyekî azad e û nikare îradeya gelê Sûriyeyê temsîl bike. Hemû uslûb, rêbaz û saziyên ku dan avakirin di bin bandoriya ejîndayên derve de ye. Em dibînin ku çawa desthilatdariya AKP-MHP welê vê desthilatdariya Sûriyeyê ya nû ya Şamê çawa bi rêva dibe, çawa rêxistin dike, çawa dîzayn dike, çawa tecnîd dike li gor berjewendiyên xwe. Gelê Kurd, gelê Ereb, gelê Durzî, gelê Erewî, gelê Sunnî bi giştî em dibînin ku bê par in ji vê desthilatdariya ku îroj di Şamê de tê birêvebirin. Ev desthilatdariya han tenê xwe esas digire. Di xwe esasgirtinê de îtîmad li ser berjewendî û ecîndatê derve dike ku dide meşandin desthilatdariya xwe. Lê wekî din em dibînin ku Sûriya bi giştî îroj matmayî maye. Rast e rejîma Be'sê ket, dîktatorek ket, lê tehlîkeya ku dîktatorekî din di şûna wîna de bigire heye. Ji lew re pêwîst dike ku em bizanibin îroj berxwedana ku li Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dibe. Îroj ku pêşengê weke Rêheval Egîd, weke Rêheval Lûay ku berxwe didin, hetanî dilopa xwîna xwe de xwe ne dawiyê têkoşîn dikin û diçin şehadetê, Îroj parastina gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê û hêviyên Sûriyeyê bi giştî û hêviyên hemû gelên ku baweriya wan bi azadî û demokrasî û jiyana bi rûmet heye, pêşengiyê jê re dikin. Ya ku îroj dibe li ser Tişrîn, li Qereqozaq û Dêr Hafir, berxwedanekî bê hempa ye. Berxwedanekî ku di dîrokê de em nikarin bibînin. Ti merhelên dîrokê de berxwedanekî bi vî rengî tune ye. Li ti dera em nebûne şahid ku şervan di cebhe de bin û gel li pey şervanê xwe ji heft salî heta heftê salî bizane ku dijmin dikare wî şehîd bixe, bêyî tu parastin diçe ser Tişrîn û berxwe dide. Bi îradeya xwe tenê dixwaze îspat bike ku gelekî bi rûmet e, gelekî azadîxwaz e, gelekî ku jiyanekî ne demokratîk û bi rûmet ve qebûl nake. Vaya bi hemû pêkhateyên xwe, bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi suryanê xwe, bi ermeniyê xwe, bi turkmenê xwe, bi çerkezê xwe ev ya îspat kir. Ev mînakekî ku tu cara di dinyayê de nehatiye jiyankirin. Şehîdên me jî pêşengên vê rojê ne. Ji lewra em şehadeta xwe mezin dibînin, şehîdên xwe mezin dibînin, pîroz dibînin û em li malbat û gel û hemû şorişgera û hemû kesê ku bi azadî û demokrasî bawer dikin pîroz dikin şehadeta wî ne. Ji ber ku ne mirin ev, ev şehadet e, ev pêşengî ye, ev roniya riya gela ye. Li ser vî esasî em wekû hêzên parastinê, hêzên Qesedê û hemû hêzên di nav de em cardî li hember gelê xwe di huzûra Şehîd Hevalê Egîd û Şehîd Luey de em soza xwe nû dikin û heta serkeftinê û hetanî pêkanîna xeyalên û hêvî û projeyên şehîda em ê têbikoşin û bi ser bixwin. Serkeftin ji we re. Em spasiya heval Nûrî dikin ser vê axaftina wî.